Di gel berbelavbûna vayrosê koronayê kêşên civakî gelek zêde bûyne û taybet xwekuştin li sinorê parêzgeha Neynewa di mawê sê mehên borî de bi dehan haletên xwekuştinê hatine tomarkirin û egerê serekî ew e ku xelkek heye çi dahat nîne û di bin hejariyê ve dijîn. Ev deyke xwedana şeş zaroyan e pêş hatina vayrosê koronayê wekû kirêkarek li kargeheka çipsan kar dikir. Lê ev e çendîn meh e bê kar maye û hevjînê wê terka wê kiriye. Lewma rojekê destê zaroyên xwe digirîtin û li serê pira Etîq li Mosilê hewl detin xwe li rûybarê Dîcle bidetin da ku ew digel zaroyên xwe evê jiyanê veqetiyên. Belê li çirkên dawiyê polîs vê radigehin û nahêlin dawiyê bi jiyana xwe bînin. Min gote kiçet xwe ez dê we hêlme nik mamê we û ez dê xwe kujim çimku min çi jiyan nemaye. Belê kiçet min qebîl nekirin û diviyan gel min bên û gotin em hemî bi hev re dê xwe kujîn. Ji ber ku mamê me bo me ne baş e û her wesa babê me jî em ê têlayn û bo me ne baş e û ev çend e bo me çêtir e ku em hemî bi hev re bimirîn. Min karê xwe hêla ji ber korona û min çi derfetê di karî neman ku ez kar bikim û mêrê min kar nakit û em ê têlayn û çi tiştê em tînîn bi deyn tînîn ji dikana û nûke pitir ji milyon û nîv dînarê dikana li ser me ne. يعني هسه على يقارب عن مليون ونص اني بس يعني دين للدكاكين. والله من عذاب ابوي ردنا ننتحر ويا امي ما Ji ber tund û tijî bavê me û her wesa mamêt me, me hez dikir em xwe bikujîn. Me gote dê ku xwe em rêkê nadîn te bi tenê tu xwe bikujî. Eger tu xwe bikujî em dê çawa jîn? Bavê me ne baş e. Lewma me hewl da digel dê ku xwe bi hev re xwe bikujîn. Aliyên fermî jî tekez dikin ku xwekuştin gelek zêde bûye û Bi gelek coran dihête tomarkirin weko sotin û lêdana guleyekê li serê xwe û xendiqandin. Bi rastî weko hewe jî dîtî du mahî keys dengvedaneka mezin hebû. Xwekuştina xêzanekê ku ji no kesan pêk hat. Bêguman ev e haletek e û me gelek halet tomar kirîne weko hîn dizanin li destpêka vayrosa koronayê û heta noke 80 halet hatîne tomarkirin. خاصة في الظروف التي يمر بها. Li vê dawiyê rêja mirinê gelek zêde bûye. Ji ber van rewşên Iraq û bajêrê Neynewa tê de diborît, bargiraniyek ketiye ser milêt hawlatiyan û kartêkirin li derûnê wan kiriye û rewşa wan ya komelatî têk çûye. Bûyîna hokarên serekî ku xwekuştin zêde bît û bi taybetî li van dawiya pizîşkên dad pêşwaziya hemî laşên mirovan diket, bi taybet ewên kuştî û guman li ser hebît. Bi goreyî raportên pizîşkê dad li Mosilê wesa diyar diketin ku zorbey ew kesên xwedikujin di temenên gencatiyê de ne û ji her du regezan e û roj bo rojê rêja xwekuştinê li sinorê parêzgeha Neynewa di zêdebûnê de ye. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.